Berheviyên Yana Zaxo ne ji bo werzêniyê xola Iraqê ya Tepapê ku pêkhateyekê temam nî ji desteka rahêner û yarîzanan pêk dihêt û xwesta wan hevrikî kirine li ser nasnavê îsal yê xola Iraqê ya Tepapê. Herçende Yana Zaxo ser û şinî hatiye rêkxistin belê me li ber e et werzê nîye xola Iraqê de hevrikiyê li ser nasnavê xolê bikeyn. Ji bo wê çendê jî me berheviyên baş kirîne û berdewam rahênane dikeyn û bi jivanîn li demekê nêzîk kempeka rahênanê li welatê Tirkiya vekeyn. Di îsal de Yana Zaxo 22 yarîzan înayne di nava pêkhatiyê xwe de, di gel desteka rahêneran û nêzîkî milyar dînaran mezaxtîne. Heta nûke em nizanin ka bizabit çimkî hêşta ferîq kamil nebûye. Heta nûke me 22 yarîzan girê besê tu girê dayne. Çimkî tîma Tapapê kêmasî pêtivî 28 heta sih yarîzana lazim e. Yarîzanê me yê Zaxo jî em ê du sê yariyê Hevalîn li gel hinde tîmên dîn kin ku rahêner jî bê sehkê te yarîzanên me yê Zaxo ku ev çend yarîzanê mayîn em yê xwe yê Zaxo li ser temam bikin. Yarîzan jî didine diyarkirin ku ew ji hemî rolekî ve di amade ne ji bo destpêkirina xolê da ku hevrikiyê li ser nasnavî bikin. Ev rastî ev sal e yana Zaxo bi şêweyekî gelekî baş berheviyê xwe kirîne. Çê bêjim me te heta 85 sedê gorankariyê dikirîn ji kadirê tedrîbî bigire ji yarî zanê di xwe de nezmûn bigire. Yanî ev sal e yana Zaxo dê yanî bi şêweyekî gelekî baş yanî ez yanî înşallah dê geleka baş bi ne wekî salê borî bidin. Înşallah ev sale dê bo yana bo ez wedê dime cemawerê Zaxo eger ew yanî piştevaniya van yarî gera bikin û vê yanê bikin dê ev sale yane geleka ferq bi ji salê çû û netîcê dime înşallah dê gelek baştir bin. Elhamdulillah destpêkeka baş e heta nûke kadirekê tedrîbî cidîd û navbên gele baş e sale heta nûke hatî nav rêzê yana Zaxo de û Ji bilî pêşegera xwe dihest kir sibe du sibe dê sê pêşegerê di Berazîlî jê yên. Ez dibêjim ev sala dê de ferîqe gele baş Zaxo hebidin, minafîsa dewrî bikitin. Yana Zaxo di werzê raborî de take ya nebû ku nîneratiya Herêma Kurdistanê dikir di xola Iraqê ya Tepapê de û di îsal jî de ku jivane li 25 î deh werzê nû dest pê bikit û ji berî vî demî bi jivanin kempekê rahênanan li welatê Tirkiya encam bidin. Ji bo zêdetir xwe amadekirin bo xolê. Zêrevan Gulî, Badînan, ez Zaxo.